Prensîpa neh, Avakirina hevdu. Ji bo ku em wekî civakên baweriyê yên herêmî di Mesîh de gihîştî bibin, divê em hemî mîna ku endamên hev in tev bigerin. Gava ku Pawlos bi rastî prensîpa bingehîn dide me ku em di Mesîh de bibin yek, ew peyva endamên hevdu bi kar tîne. Ew û ew hevoka ku em endamên hev in, me vedigerîne hevoka mecazî a ya ku ji aliyê Pawlosê çendî ve hatiye bikaranîn. Bûyî hevsengiya laşê mirovan weke mînakeke nîşan ya laş bi kar anî. An jî tiştê ku bala giyanî ya derê balkêş dike ev e ku Pawlosê şandî laşê mirovan wekî mînakeke berbiçav an jî wekî vegotineke mecazî bi nav dike 15 peyam. 15. Beden şeş, Ji ber ku wî carek jî ji bo ku fikra xwe ragihîne dêra Mesîh bi kar anî. Tenê yê ku ev şikil bi kar anî yek ji awayê wî yên çêtirîn bû ku rastiya ku em dêrên dêrê ne û em çi ne, em endamên hev in. Gava ku wî ew nivîsand, tiştê ku Pawlosê şand dixwest bike ev bû ku me beşdarî vegerînê li ser rastiyê bingehîn ên ku berê di vê de namayê de nozdan de destnîşan kiribû, ava bike. Lewma hûn hemî yanî milet, cihû, êdî ne biyanî ne û dondana lê hevwelatiya pîroz endamên malbata Xwedê ne. Endamên vê komê Pawlosê şand behsa vê yekê dike ku em hevdû ne û hevûka ya laşê bi mecazî bi kar tîne. Lê ew dibêje ku em malbetek in û em endamê malbata Xwedê ne, xwişk û birayê Mesîh in. Ji ber vê yekê Pawlosê şand ji bo ku behsa dêrê bike gelek îfadeyê mecazî bi kar anîn. Dû vê re Pawlosê şand ev hevûka mecazî bi hevûka duyemîn re tevilhev kir. Ji ber vê yekê wî got 20 li ser bingeha şandiniya û pêxemberan ava bûye û Îsa Mesîh bi xwe kevirê bingehîn e. Beden Pawlosê şandî dibêje ku em ne tenê malbetek in, lê di heman demê de em avahî û pirsgirehên ku bi rastî li ser bingehê şandiyan û pêxemberan hatine çêkirin. Ev gotineke pir xort e. 21, Hemû avahî ku tê de bi hev re girêdayî ye, di nav Xwedan de dibe perestgeheke pîroz. 22, Hûn jî tê de bi hev re têne avakirin, Xwedê di ruh de rûniştgeh e. Pawlosê şand dê li ser vê bingehîn bi berfirehî şîrove bike. Gava ku ew bigihêje beşa çaran, ayê bi taybetî li ser werzîtiya şandiyan û pêxemberan berfirehî nîqaş bike. Û bala xwe bidinê ku ew di ayeta yazdan de çi dibêje û wî ango Îsa da hinekan bibin şandî û hinekan jî bibin pêxember. Lê Pawlosê şandî vê fikrê berfireh dike û hinekan jî mizgînvan û hinekan jî şivan û mamoste. Çawa ku Pawlosê şand berê jî gotibû ku em li ser hemî şandî û pêxemberan hatine avakirin. Lê ew dibêje ku mesele ji vê yekê şêrîntir e. Em dikarin bêjin ku ji vê yekê ji hêla me ve tevlihevtir e. Bi dîtina Xwedê mesele şêrîntir û ne tevlihev e. Ji ber vê yekê Pawlosê şand dibêje ku em li ser van mirovên jêhatî hatine avakirin û bi awayê Pawlos peyva diyarî bi kar tîne. Yek, Lê wî hinekan da ku bibin û ew nîşan da kesên ku mizgîniyê didin jiyana xwe. Ji ber vê yekê Pawlosê şand ev her du ayetên di derbarê van diyariyên beşa li hev anîn. Bi awayê di nameya ji Korîntiyan re Pawlosê şand jî ji wan re diyariyên herî baş bi van kiryaran û li wir Pawlosê şand behsa sê diyariyên baş dike, şandiyan, pêxemberan û mamosteyan. Lê li vir Pawlosê şand behsa van karantayan dike, şandiyan, li vir Pawlosê şand behsa mirovên mîna Petros, Aqûb û Yuhenna dike. Bi awayekî yekta ev mirov şandiyên ku ji aliyê Mesîh ve hatine gazîkirin, lê Îsa dibêje ku wî hinekan û piraniya şandiyan jî kir û bibin pêxember, em dizanin ku ew jî pêxember bû. 16. Ji bo vê yekê jî Pawlosê şand berê gotibû ku em li ser hîmê şandiyan û pêxemberan hatine avakirin. Avahî ji şehrazariya van kesana pêk tê. Li bê tiştê balkêş ew e ku hin kesên ku ji jê re pêxember dihatin gotin lê ne şandî bûn, jê hebû. Wek mînaka behsa. Agabos ku pêxember bû, an Branpas, an Sîmon, an Lîsyos û Manayî û van hemû mirovên bi taybetî di kîtaba Karên Şandiyan de beşa sêzdan de têne gotin. Bi xatirê te, ew pêxember û mamoste bûn. Paşê em behsa mizgînvana dikin û di peyamên nû de têne kesên heye. Ew ji Fîlîpos mizgînvan lê lê gelek peyvên bi navê mizgînvan hene ku ji bo danasîna pêvajoya mizgînkirina Îsa têne bikaranîn. Ji ber vê yekê şandiyan ne tenê pêxember bûn, lê ew di heman demê de mizgînvan bûn ku erka mezin a Xwedanê me pêk anîn. Paşê Pawlosê şandiyan şivan û mamoste dibêje, Herin û mizgîniyê vekin û hûnê gelek referansên mirovên ku rêberê girtiyê ser xwe û dêrê ava kirine bibînin. Yên ku hatibûn vexandin, Tîmotêyos, Tîtos, Lûqa, Yuhenna, Marqos, Apolos, Tîcîsyos, Artemas û yên din ên ku ji bo avakirina dêrên ku ji aliyê şandiyan û pêxemberan ve hatibûn demzirandin hebûn. Ev bû yê ku bingeh danî û paşê van mirovan Mesîh anî ser bingehê û dêra Îsa ava kirin. Pirsa ku derdikeve holê ev e, armanca van mirovên jêhatî yên ku xwedî bijartin û em bi taybetî di nameya karên şandiyan de dibînin ku jêhatiyên xwe bi coş û çalakiyê bi kar tîne çi ye? Armanca wan ew e ku pîrozan kamil bikin û teşhîr bikin, guh bidin xebata van diyariyên qenc, kamilkirina pîrozan Bi gotineke din, em ên ku bi cawsis bawer dikin ji bo avakirina dixebiten, çi? Laşê Mesîh. Laşek mîna yê ku mirov bi kar tîne hûn dibînin, wekî vegotineke mecazî mîna mînhaviyeke ku tê de diyar e ku em yê ku laş in 13 heya ku em hemî bigihêjin guhezkirina bawerî û zanîna Kurê Xwedê ji mirovekî Bê kêmasî bûn, bi pîvana bejna temambûna Mesîh. Tişta ku di vir de di derbarî mijarê de balkêş ev e ku Pawlos yek ji watayên dêrên gerdûnî bû û şandî li çaraliyê cîhanê radigihîne ku ji mêrên me re ne xuya ye, lê bê guman ji nêrînên Xwedê xuya ye, tê pîvan bi bilendbûna tambûna Mesîh. Ev Tenê ji bo tiştên ku were bidestxistin û pêkanîn e û ji bo ku em bi rastî ji hêla Mesîh ve werin avakirin û bi statûya tijebûna Mesîh ve werin pîvandin. Divê ev tişt di nav civaka baweriyê de û di nav civatên bawermendên herêmî de ku em jê jê re dibêjin pêk were dêran. Wekî ku me dît ev yek dikaribû biqewime. Bo nimûne dêra Efesê de, yê ku endamên xwe wekî hevdu ava dikin, nirxandin û ew dikare ew di dêra sêyemîn de diqewime ku bi îhtîmaleke mezin heman peyam xwedayî ye. Ew dikare di dêrên Pergomam, Terîtya, Sardîs, Filadîfîlya û Laodîkya de jî çêbibe. Ev hemî dêrên herêmî ne ku bi taybetî ji werzîrtiya Pawlos şandî li Efesê hatine demzirandin. Ew civakên baweriyê herêmî bûn ku dê bigihêjin pîvana mezinahiya tijîbûna Mesîh. Yek ji tiştê ku dê diqewime ev e ku Pawlosê şand dibêje, Gava ku ew digihêje hûn ê dê hêviya xwe di bêhnferehiyê ve heviya xwe ava bikin. 14 û em di Efesê beşa çar, 14 de dixwînin. Da ku em êdî nebin zarok. Li vir peyveke mecazî ya balkêş heye, ne wisa. Zarok gava ku Pawlos şand ji gelê Korintî re nivîsî, navê wan kir zarok. Ji bo ku êdî em nebin zarok, bi her bayê buxtanan ji nifşê mirovan bi xapandina têne rijandin û gerandin. Ji bo xapandin xeletî ye. Dema ku em bi Mesîh têne avakirin, em di hêviya xwe de domdar, hişek bê bihinferehî dibin. Bi xatirê te, ev yek ji wan kêşeyên ku Pawlusê şandî pê re mijûl dibû. Ji ber ku bawermendên Cihû digotin ku hêviya me ji hêviya we. berdewamên miletan cudatir e. Pawlusê şand got, Ji ber vê yekê ez dua dikim, da ku hûn Xwedî nas bikin, ew hêviya ku gazî we kiriye, her du kom wekî bawermendên jî nav miletan di nav cihûyan de jî. Ji ber vê yekê ew di nameyê de di duayan dibêje, Yek hêvî, yek Xudan, yek Xwedê û Bav û yek jî ji bo banga me. Ji ber vê yekê Paulus Paulus li vir bi pirsgirêkeke taybetî re mijûl dibe, Dema ku ez dipeyivim ka laşê Mesîh çawa tê avakirin, bi bêhinfirehiya hêviya we ya di Mesîh de. Em ê çawa bigihêjin vê yekê? Em ê çawa hevdu ava bikin? Pawlusê şand di ayetên 15 û 16 de bi hêsanî gihêştiya encamê û got, Lê di hezkirinê de rasterast ne tenê şandî, pêxember, mizgînvan, şivan û mamoste. Divê em hemî di hezkirinê de dilpak bin. Em bi wî yê ku serî yê mezin dibin, Mesîh, ji her tiştê yanî beden, 16 ku di ew jê ye. Belê Mesîh di tevahiya dêrokê de dêra gerdûnî û şandî ye. Lê bi taybetî çi dêr xuya ye, ne dêrên herêmî. Bi hev re ku hemû laş pêk tê û bi piştgirêka her mirovekî ve girêdayî ye. Ma hûn dibînin ku ew çawa behsa îfadeya mecazî yên wekî laş dikin. Bi pirsgirêkeke her mirovekî li gorî xebata her parçeyek mezinbûna laş ji bo avakirina wî di hezkirinê de pêk tê. Di bingeh de tiştê ku Pawlusê şandiyan dibêje îfadeya mecazî ya ku xuya dike jî bi kar tîne. Di nameya xwe ya ji Korîntiyan re wî got ku dest nikare ji milê xwe re bibêje min ne hewceyî te ye û ling nikare ji ling re bibêje ez ne hewceyî te me. Her beşek pêwîst e di avakirina laş de pêşdar dibe. Balkêş e ku Pawlusê şand di nameya xwe de peyva alîon ku tê wataya hevdu di nivîsa yûnanî de bi qasî çêl caran bi kar aniye. Karê me heye. Pawlusê şandî çêl car got ku çawa her hevok dikare bixebite. Mînakî heke hûn nameya vekin wî ji Romayîn re nivîsî û di ayeta 15 de dest pê kir. Ji ber vê yekê em ku pir in di Mesîh de yek beden û yek bi yek endam in. Û hûn nikarin ji hev re bibêjin ku em ne hewceyî we ne, ji ber ku em endamên hev in. Pawlusê şandî ronî kir ku gotinên xwe li ser vegotina mecazî ya laşê bingeh digire. Divê em wek xwişk û bira, malbet ji hevdu hez bikin. Û li vir Pawlusê şand ew wekî metelok bi kar anî. Bi awayê Pawlusê şand di warê pêwariyê me de behsa malbeta dike û ew dibêje ku Xwedê em destnîşan kiriye ku gava ku em bi cawsisê Mesîh bawer bikin, em bi xwe qebûl bikin. Deh û bi hezkirina biratî ji hev re qenc bin, hurmetê bidin hev. Wergera duyemîn jî dibêje divê em ji xwe bêtir hurmetê bidin hev. Ev gotineke ecêb û dijwar e. Di nameya ya ji Romayiyan re Pawlos ji bo peyva hezkirina Akab peyva tu bi kar tîne. Pawlosê şand heşt dibêje, Ji bilî hezkirina ji hev pê ve nebin dandeyê tu kesî. Ev yek ku Îsa beriya xweçêkirinê ji şandiyan re got, Xwedê got, Çawa ku min ji we hez kir, ji hevdu hez bikin. 5, û ew di nameya Romayiyan de beşa 15 û ayetê de dibêje ku li gor Îsa Mesîh heman xem we di nav xwe de hebe. Bê guman ev pirsgirêkek di Romayiyan de bû û Pawlusê şand jî li ser vê yekê dipeyive nameya wî. Çawa ku Mesîh hat pêşiya me, em hevdu ken dikin. Dê çi bihata serê dêra heke me hemûyan kesên din qebûl bikin, wek ku Mesîh Pawlusê şand qebûl kir. Yê ku dibêje divê em bê şert û merc qebûl bikin. Pawlusê şand gotinên xwe didomîne û dibêje, Ne tenê divê em hevdu qebûl bikin, divê em hevdu hîn bikin û rêberiyê bikin û bi Îsa Mesîh şîreta li hev bikin. Em ê çawa mafê hişyariyê hev bi dest bixin? Dema ku em bêyî şert û merc hevdu qebûl dikin û dema ku em vê yekê dikin. Mafê me heye ku em mirovên din li ser pêşkeftina xwe ya giyanî hişyar bikin. Di dawiyê de Pawlusê Şand dibêje divê em silavan bidin hev. Bingeh û prensîbên jiyanê, lêkolîna Încîlê, prensîpa mizgîniyê yê ku em pê dijîn.